Penaberên Kobaniyê ku li Pirsûsa Ruhayê dimînin, bi kedeke zêde lê bi heqdestekî kêm hewl didin debara mala xwe bikin. Jin, mêr û heta zarokên sê-çar salî jî ji bo muhtacê xelkê nebin di zeviyên pembo de dixebitin. Yanî em bi zor debarê dikin. Ew bi şev û rû em şixulin ew piştê me dişê û em weswes bine û vo zorên me yê koron in. Û em bi şev û rû gî şixulin. Heta van honek ota gî vê yekê êvayê çûk bûn gî şixulî. Sirf korî çûlê em ber rê em hesretî xewê ne hesretî nişkundinê sirf korî ezob û korî yanî sirf êmeg e. Penaberên karker tenê du kîlometreyan ji Kobaniyê dûr di zeviyan de eşêvê dikin û di nava kar de jî her hişê wan li ser Kobaniyê ye. Dilê me naxwaze em tiştekê tema erd û milkê me çû em hesretî dîndarê welatê xwe ne. Yanî kêfê me vê derê ney xweş e. Em welatê xwe dixwazin. Êwanê em fermiyan kirin, ne mal ma, ne milk ma, ne erd ma, ne tiştek nema, ne xanim man, ne seyare man. Em kî ji bo rî ber xwe bidin ku em tiştekî xwe çêkin, bi zarokê xwe îş bikin. Zarokê me fermiyan diba. Di zeviyên pembo de herî zêde zarok zehmetî dikişînin. Lewre pêçiyên biçûk ku diviya pênûsê werbigirin niha karên mezinan dikin. Destê min ber piyazê qelemê de bû niha derdê gihê reş bûne. Em nika dernaxê xwe xwe dikin. Boş na dernaxê xwe xwe dikin. Sibe heta êvarê pûtîna nigê xwe danayîne. Ber avdanê dane. Ma va hal e, ma va îş e. Xeyala wan a herî mezin ew e ku li Rojavayê Kurdistanê rewş aram bibe û ew li Kobaniyê vegerin ser axa xwe û bê minet bijîn. Her yek ji wan dema li Kobanê li ser erdê xwe bûn, xwedî mal û milk bûn. Lê şert û mercên penaberiyê û şer ew avêtin Bakurê Kurdistanê û niha jî serê sibê heta êvarê tenê bi nanoziko dixebtin. Maşallah de kak. Rûdaw, Pirsûs.